Radyo Dengê Gel, dengê azad û zelal, dengê herî xweş dengê we ye. Ji bernameya Kêliyên Hunerî em silav û hezkirinên xwe ji bo hemû guhdaran rê dikin. Başûr, Bakur, Rojava û Rojhilat, derveyî welat, gerîla û çiyayên azad, hemû girtiyên azadiyê li her taxekî, li her bajarekî em silav û hezkirinên xwe ji we re rê dikin û carek din bi bernameyek din bi kêliyên xweş em carek din bi we re ne. Belê guhdarên hêja ji bo em nêrînê di we jî û dengê we jî guhdar bikin em ê wek her car hejmarê telefonê xwe bidin û bi vê rengî em ê derbasî bernameyê xwe bibin û sohbetê xwe bi mîvanê xwe re bikin. Hejmarê telefonê me bi vê rengî ye, 00 96 399 195 96 17. Belê guhdarên hêja em û we û kêliyên hunerî û bername dest pê dikîn. Belê guhdarên hêja em carekî din silav û hezkirinên xwe ji we re rê dikin hemû kesên ku me guhdar dikin di bernameyê Kêlîn Hunerî em careke din bi we re ne û bi mîvanekî din û bi sohbetekî din û em hêvîdar in ku ev bernameyê me ev xelekê me ev kêliyê me bi dilê we bê û wîn wextekî pir xweş bi me re derbas bikin. Guhdarên hêja îro mîvanê me ji bajarê Hesekê ye. Wek ku tê zanîn bajarê Hesekê di nava Rojava de xwedî dîrokek e, xwedî gelek bûyerên ku em bêjin berxwedanî û gelek di nava şoreşa Rojava de cihê xwe di nava berxwedaniyê û di nava tekoşînê de girtiye. Belê guhdarên hêja îro em ê berê xwe bidin bajarê Hesekê. Ji navenda Xabûr ya Çand û Hunerê ya bajarê Hesekê, Mamoste Fayez Tûlhildan bi me re ye. Mamoste Fayez Tûlhildan bi teybet bi teybet di hemû xebatên çand û hunerê cihê xwe digire lê bi teybet mamosteyê govendê ye û di nava kar û xebatên govendê yê ku di navendên me de yê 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 Rojava rolekî xwe yê pir mezin lêstiye. Em berî her tiştî dibêjin Mamoste Fayez tu bi xêr hatiye bernameya Kêlîn Hunerî. Spas ji bo we. Di serî de ez gelekî kêfxweş im bi hatina me ji radya Dengê Gel re. Slavê me ji her çar parçeyê Kurdistanê re hene. Rojhilat, Rojava, Bakur û Başûr. Taybetî jî slavekî gelî germ, gelekî germ heye ji bo gerîlayên serê çiya, girtiyên heps û zindana. Yê ku berxwedaniyê herî mezin dikirin, gihiştin astekek îro em li vê de hevdu kom bibin û em behsa çanda xwe bikin. Belê mamoste Faiz em jî pir kêfxweş in ku îro tu bûyî mîvanê xelekê me ji bernameya Kêlîn Hunerî. Bi rastî jî beşê govendê bi taybet bi taybet berî demekê jî me xelekek din çêkiribû li ser govendê lê ji ber ku em bala xwe didinê yanê govend di nava bi taybet çanda kurdî de pir li pêş e. Yanê demê tu tu dibêjî kurd destpêkê govend tê bîrê te. Ji berî wê jî berî her tiştî guhdarên me em Faiz Tolhildan nas bikin. Mamoste Faiz Tolhildan kengî dest bi kar û xebatên govendê kir, kengî dest bi xebatên çand û hunerê kir bi taybet li Rojava û li Hesekê. Salên ku we dest pê kirî hinekî wê demna rewş çawa bû em hinekî vê mijarina nîqaşê xwe bikin. Faiz Tolhildan bajarê Hesekê bi koma Tolhildan min dest pê kir. Di serî de bereyên navend bên avakirin bi navê komê dihat naskirin. Ez temenê sifê refê şeşa ez tevlî bûm. Carekî min tevlî komê bûm ji ber hişqekî min î mezin ji govendê re hebû. Ez di nava karê hunerî yanî wek bêje te got karê hunerî min pir ji karê hunerî hez dikir. Lê taybet hişqê min î herî zêde ji karê govendê re bû. Dema ku min tevlî bûm temenê me wê çaxê 12 salî bûm 13 salî bûm tevlî xebatê çandê bûm. Ez refê şeşa bûm wê çaxê. Min bi govendê dest pê kir. Cîna cîna jî dema ku rol hat Dixwestin di cihê şano jî min cihê xwe digirt, carna jî kewres bi muzîkê jî min cihê xwe digirt. Lê karê herî esasî, karê herî minî li pêş me govend esasî ji xwe girt. Ji ber eşqekî minî mezin ji govendê re hebû. Di serî de val Sîpan dîrok nabêjin wek bêjin herêmê resen ê govendê wekî niha cih me tune bûn. Ewqa xebat yanî wek kadro dihat wextê dihatin malbat me tekmî didan mehane carekê dihatin gel me. Ew saetek me rûniştin rûniştin. Ew ew derfet tune bû mesela govendê ê herêma me bidin naskirin yanî. Em bêjin her herêmekê xwe çi govendê xwe hene, çi wateyê xwe hene, çend govendê xwe hene me nizanîbû. Me çawa dikir bo em karê xwe berdewam bikin hîn herekê sporê hebûn ci me, herekê sporê hebûn, hinek herekatên li gorî ritimê me li hev kom dikirin, bes me şaya xwe pê derbas dikir. Lê niha ev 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 rewş hat guhertin yanî. Niha wek dibêje heval Sîpan dem pêşiya me xweş bi fire bûye yanî bi keta şehîda bi keta me got hevalê min ê serê çiya girtiyên zindana derfetekî ber me fire kirin ku em karibin îro kom em herêmê xwe ê resen bînin xuya kirin yanî. Niha wekî dizanin wek bêjin me wekî şîar ji xwe re tî nivîsandin ji me re. Di her govendekê de çîrokek, di her çîrokekê jî de dîrokek. Di demê pêş de heval û her kes zane zimanê kurdî, zimanê ermenî, zimanên gelek watan qedexe bû. Te nikarîbû êşa xwe anîba ser ziman, qedexekirî bû. Yanî çawa bêjim ê kevneşopiyê me nî berê çawa dixwestin bigihînin vê nameyê bigihînin me, diriya dengbêjiyê re, diriya govendê re, diriya stranên hunerî ger watê bigihînin yanî gelên me ê pêş werin yanî. Di vir de govendê jî cê xwe cîkî beşekî esasî hat girtin yanî. Niha her govendekî niha me gorî ana em lêkolîn dikin, di her govendekî de çîrokek tê de heye. Çîrokekî xwe tê de heye. Di her di ma tu çîrokê bêgînê bêje dîrokekî xwe yanî resen giştî tê de heye. Nema nema wek berê em bêjin em ê vê herekê vê ritmê bidin em govendê çê bikin na. Na heval tê xuyakirin govendên şer hene, govendên hezkirinê hene, govendên çawa fitne û fesadî berê bêjin fitne fesadî wek bêjin me bi ku ewan hene. Ya qulingî ya meten bêjin refên ê ê bêjin ê ê fireyî hene. Gelek gelek beş hatin naskirin. Di vê de jî cudabûna govendê jî hatiye çêkirin niha ji me. Her herêmekî xwe taybetmendiyekî xwe nê cuda heye ji bo govendê. Niha bêjin her tişt tê tê tesîrkirin ser vê govenda xwe. Mînak bêjin me val niha bêjin herêma Samsûr. Herêma Samsûr herêmekî herêmê Bakur e. Govendê xwe hinekî hişk in. Çima hişk in? Ji ber deşt û yanî çi bêjin tebîa jiyana ku tê de jiyan dikin hinkî hişk e. Çîrokek heye navê xwe govendek xwe navê Simsimê. Simsimê ev govend çima navê xwe kir Simsimê? Çima hereketê xwe tê? Simsimê keçeke Kurd bû yanî. Dema diçe bêriyê desmalekî xwe desta xwe dihêle. Di xort di heval hevin ji herek ji eşîrekê tên dibêjin ev desmal ji bo me hiştiye, dige desta xwe hiştiye. Ev vêna ji bo me hiştiye. Şerek di navbêna her du xortan çêdibe ji bo wê desmala hanê. Ev şer dema hevdu hevdu dixin serekî dişike diçe malbatê xwe tînin. Demê malbat tên dîsa navçinek malbat navbêna malbata çêdibe şer mezin dibe digihe heşîran. Heşîrên berî hev disekinin ji bo wê desmalek. Demê hin digê simsimên wê şerekî navbêna de malbatê mezin çêbe eşîra çêbe ji bona xatirê vê desmalê û tiştekî nerast e ew heval tê çawa derbas dibe mal rolê xwe dîze desmala xwe ji serê xwe davêje şer disekinîne rolê jê çawa tê îstin şer çawa tê sekinandin di vir de tê xuyanêkirin jî çawa rolê jin destpêkê de çawa metelin şer navbêna malbatê mezin de tê sekinandin û çawa ev govenda hanê jî çawa tê wateyê xwe ev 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 şerê çêbû hemî ji bo desmalekê çêbû. Navê xwe vê herêmê Simsimî. Ev mînakek ji mînakê govendê me nê giştî. Mînakê me pir in em karin bînin ser ziman demê bê xwestin. Li gorî derfetê hûn bidin me. Govend rastî heval govend behr e. Govendê me taybet govendê kurdî behr e. Behrekî mezin e yanî. Bi bi hezaran bi hezaran govend hene. Bi hezaran çîrok di wan govendan hene. Em karin carê bajar bajar ew herêm herêm bînin ser ziman û em karibin navê govendê xwe jî bêjin em karibin wan çîroka jî ji we re parve bikin. Mamoste em ê li ser govendê hinek din zêdetir jî sohbetê xwe berdewam bikin ji ber ku ji ber ku taybet îro tu wek mamostekî govendê ye em ê pirsê xwe piranî ser govendê bikin. Lê di destpêkê de demê ku te Danasînê xwe kir. Te got em wek destpêkê govendên ku we dikir wek govendên tevgerên ku we bi xwe çêdikirin. Rast e. Tiştê em zanin yanî li herêmê wek herêma Hesekê em bêjin ev Dirbêsiyê û Amûdê û Mêrdînê li hemberî wan Mêrdînê ye. Ev herêma govendek wan heye. Lê xweyayê di wê demna de çawa yani derfetê we tune bû yan jî zextên ku ji dewletê hebû ku nedihiştin ku Bi rastî jî wîn wek wek nifşekî ku wîn rabûn wîn govendê xwe yê resen wîn fêr bibin. Wîn destpêkê fêrî yanê govendên ku we we bi xwe çêdikirine. Rast e. Yanê çawa ev ev fikir ji ji çi hat yanê wîn wîn bi xwe çêbikin yanê wê rengî. Heval demê demê ku şoreş dest pê kir hevalên ji hemê bajarê me ê Kurdistanê tevlî vê şoreşê bûn. Her hevalek ji herêmekê bû. Ji hişka min ê zêde re, ji hizkirina min ê zêde ji govendê re, min behs dikir heval Sîpan tu ji kîjan bajarî ye? Min bajarê Botan im. Heval Sîpan herêmê we govendê xwe çawan e? Çi govendê wan çi dikin? Çawan dilîzin? Navê xwe çi ne? Wateyê xwe çi ne? Di vir de wekî pirtûkekê min ji xwe re dinivîsand. Niha pirtûk gel me heye. 50 rûpel tê tê rûpel tê de ne. Hemî ser dîroka her bajarekî tiştêk me karîbû em ji xwe re kom bikin heval Sîpan. Di wê danûstandinê me bi wan hevalek ji hemî bajar hatin me hinekî nas kir û herêmê me herêm hene govend hene govendê bi hezara govendê me hene me nizanîbû. Beriya vê şoreşê re me gelek tiştên ji xwe re ji govendê nas kirin. Niha heval niha ca merecanê merecanetê me çêdibin. Em na mehrecan derbasî mehrecan dibin bi herêmê bi govendên resen, govendên esasî. Na val ez karim sînarokî çêbikim ji govendê bes ez nikarim hereketê govendê xwe bilîzim. Ez nikarim hereketê govendê ritimê xwe sivî bikim yan giran bikim. Ya ez hereka kê zêde bikim yan kêm bikim ez nikarim. Ji ber ev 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 govend watekî xwe heye. Bi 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 barekî resen hatiye heta geştî me. Em nikarin vê biguherin. Besê em karin bê sînaryo bilîzin. Wek min got niha destpêkê de govendek wata xwe şer heye. Dema ez çim şer govenda şûr û mertal heye yan çepik heye yan Samsur heye. Ev hena hemî jî herêmên bêjin çawa din govendên şer şer tê tên xwenekirin. Ez karim na bênim dema got destpêkê de mehrecana yekemîn wekî tevlîbûna me ji mehrecanê re em bi 42 kesa tevlîbûn herêma Amed me daxist. Me got jî pevçûn di navbêna di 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 mirovan çêdibe digê malbata digê eşîra çawa jin rola xwe dîze Govendê xwe metelen şûr û mertal, çepik, delîlo, heranî, yekling, diling evana jî hemî herêmê ê Amedê ne. Me bi watekî resin hat lîstin. Lê me kir sînaryo. Sînaryokî te dema tu vê govend temaşe bike tu çîrokekê dibîne. Tu dibîne çawa şer çêdibe, çawa li hevdan çêdibe, çawa li hev tên hevalê jin çawa rola xwe dîzê vî şerî ji hev vedike, çawa wan malbata digihînin hevdû, çawa her du hizkiriya zewac dikin ji hev re hemî çîrok jî dixin vê govendê. Dema temaşe dike tu şanoyekî çawa şanoyekî îmaî tê lê guhdar dike, şanoyekî bêdeng tê guhdar dike. Yanî tiştê ku çêbûye Bûyerek çêbûye. Wê demê çêbûye bi govendekî bi sînaryoyekî tê anîn ji me re. Belê mamoste Faiz em ê stranekê guhdar bikin û piştre jî em ê carek din vegerin sohbetê xwe bikin. Dawete coş û helal e. Şarê Xabûr xweş dîlan e. Dawete coş û helal e. Şarê Xabûr xweş dîlan e. Jîn û xurtê kolanan e. Lîle lîla perîşan e. Daweta me li Hesekê ye, sergovendî ye pejê ye. Daweta me li Hesekê ye, sergovendî ye pekê ye. Deng û rengê coşa wê ye, serkeftin awaza wê ye. Deng û rengê coşa wê ye, serkeftin awaza wê ye. Ger hêzê zêgreş te birabin. Bibin maşik û bibarin. Ger hêzê zêgreş te birabin. Bibin maşik û bibarin. Govenda me belav nakin, banga xwe ser bêdeng nakin. Daweta me li Hesekê ye, sergovendî ye pejê ye. Daweta me li Hesekê ye, sergovendî ye pekê ye. Deng û rengê coşa wê ye, serkeftin awaza wê ye. Deng û rengê coşa wê ye, serkeftin awaza wê ye. Sergobendiye begêye Deng û rengê coşawêye Serkeftin awazawêye Deng û rengê coşawêye Serkeftin awazawêye. Belê gelek gelek xweş bû ev stran em hêvîdar in hemî guhdarên me ê ku vê strana guhdar kirine bi dilê wan bê. Belê em ê vegerin nîqaş û sohbetê xwe bi mîvanê xwe re mamoste Fayîz Tolhildan ji bajarê Hesekê û vê gavê li navenda Xabûr ya Çand û Hunerê kar û xebatê xwe yê mamoste û yê govendê berdewam dike. Belê em mamoste em hinekî behsê Destpêka govendê. Niha em dibêjin her govendek çîrokek e, her çîrokek işte em bêjin dîrokek e. Niha govendên ku tên girtin, govendên ku em bêjin cûr be cûr govend hene. Pir tevgerên govendê hene. Lê em dixwazin hinekî em zanibin yanê destpêka ku êdî însan yan jî em bêjin mîsal yanê em dibêjin wek em bêjin çanda kurdî. Destpêka ku demê ku Govend çêbû, çawa govend çêbû? Çawa bû yanê bû bû tiştekî wisa êdî wek wek wişta destê hevdu bigirin wisa tevger çêbibe yanê. Rast e heval gelek nerîn hene destpêka jiyankirina a govendê. Ji wan çîrokan yek jê demê zayînê de demekî pir yanî dûr destpêka jiyan tê naskirin a însaniyetê. Dayikek li derdora agirekê rûniştiye, zaten bavik jî diçe nêçîrê. Zarokê xwe li dora agir dixwaze wan germ bike. Rewş pir cemed çêdibe yanî. Dibîne ev qayan hîn nêzîk çixwa nêzî agir dibe jî yanî çawa bêjim hîn jî ew laşê wan hîn cemedê de heye. Çawa dike dixwaze destê wan zaroka digire dora agir wan digerîne. Ji bo nekî xwîna laşê wan bigerîne. Ji bona ku ew hereke jî wek bêje ritimê xwe biguhere yanî azmûn çênebe, hinek qeviz xistê, hinek kin xistê, hinek çawa bêjim kek sînaroyê xwe guhert wilo herekekî xweş çêbû. Kêfxweşîkî çêbû ji wê hat girtin. Ev yek ji wan çîroka bû. Ya din jî demê berê wek xwest yanî tu dixwest ji rêk rêkê rêçekê riyekê çêbik ji xurfa xwe tu biç ji mala xwe tu biçe mala cîranê xwe an malekî ku tu biçe ser erdê xwe Ti çawa dixwazî rêkê çêbike ji bona tevî demê berê baran dihatin çi dihatin herî wan çêdibû. Ji bo ku rêkeke saxlem çêbike zirne zirne tanîn dahol gund kom dikirin. Cîran cîranê xwe hemî derdora xwe kom dikirin. Destê hev digirtin li ser wê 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 rêya ku çêdikir ji ji erd ya ji ji malekê heta malekê ser çûn dihatin ji bona ku metin ew rê bi tamsandin çê bibe çê bibe rê xuya bike. Dest hev digirtin û çawa ser çûn dihatin. Ew destgirtina wê jî ji wê deketê. Ya din jî destgirtina govendê govend navê xwe komkirin e, ne belabûyîn e. Na cudabûna komê ê çanda kurdî û çanda xerbî, xerbî şexsek govendê digirê dans yan du şexs digirin. Cudabûna wê û kom û çanda kurdî ême wekî komkirin çêdibe, wekî hevgirtin hevgirtin çêdibe. Destpêkê de. Zaten ev jî ji ku em ser nigê xwe bisekirin hevgirtina min Kurdatî em heşt em qa komplo hatin çêkirin ser çanda Kurdî. A gişt em ser nigê xwe bisekin ew hevgirtina me bû bi çandê re. Di nava sohbetê me bi te re gotinên ku te niha kiriye yanî xuya ye ku di demê însan jî xwe nû ava kir, nû çêbû û nû em bêjin rabû ser xwe û meşiya her çi dît Demê ket ket xizmetê berjewendiyên wî û jiyanê wî û debarkirinê wî ji xwe re kir wek tiştekî ku pê ve girêdayî bê, tiştekî ku dubare bike. Yanî ev tevgerên derdorî agir, tevgerên em bêjin ê navberî mala rê çêbikin, em bêjin yan jî gelek tevgerên din bûn wek çi wek kêfxweşiyekî jî yanî. Yanî meselen demê ku rêkekî çêkin kêfxweşî çêdibe û bi wê tevgerê tên girêdan ew tevgerê govendê. Bi rastî jî govend pir xweş e. Yanî demê demê ku şahiyek çêdibe tiştek çêdibe ez bi xwe taybet demê şahiyek çêdibe ez xwe nagirim. Ez hemen diçim govendê digirim û em dest bi govendê digirin. Mamoste Faiz em hinekî behsê vî tiştî bikin. Bi taybet bi taybet yanî niha halê hazir wek çanda kurdî. Demê ku em niha hinekî em behsê çanda kurdî bikin û di nava çanda kurdî de ê govendê û bi giştî rewşê hunerê. Berî Şoreşa Rojava 19 Tîrmehê û piştî 19 Tîrmehê tu dikarî di navberî her du de çi çi guhertin çêbûn? Berî 19 Tîrmehê yê şoreşê çawa bû, xebat çawa bû, piştî wê bi çi rengî we çawa? Çawa tevgerê we çawa çêbû yanî? Destpêkê de berê şoreşê di serî de me anî ser ziman jî. Ew çanda min î a resen, ew govendê me yê resen û qacim me bêjin di taxekê mehdûd de bok bêjin em nav çar dewletên yanî herî herî qirêj di dinyayê de nîzama a Besî û a Ethmanî û ya zaten a Iraqî me kar dikir her çar dewletên herî xurt cîhanê de ne dixwestin yanî çanda Kurdî dolpêç bikin. Ji bo vê yekê jî gelek tiştên me veşartî bûn berê şoreşê. Mîna çîrokekê bînim ser ziman, min pir ji govendê hez dikir. Dema ku min dît zarokên çûç derketin ser mesrehê Libnanê yan an Star Academy wan ev bernamecên êk taybet bo govendê ez digiriyam. Min hestê min dihatin ez digiriyam. Min bi xwe nedigirt. Cana dayika min pirs dikir çima tu digirî? Min digot yanî çima em jî wekî wek van milet em jî nikarin derkevin ser mesrehê wilo em çanda xwe li pêş bixin em jî govendê xwe rengê xwe pêşî xelkê kin cil û bergê xwe pêşî miletan kin me nikarîbû. Yanî ez bi xwe jî ji bona vê govendê û ji bo cil û bergê xwe ez ketim zindanê sê cara rejîma Be'sî de. Ji bo vê govend hatim girtin. Bûyerek me derbas bû heval Sîpan. 2008 min li konferansekê hazir bûn li bajarê Helebê berî berî şoreşê. Ez ê temenê herî biçûk nav wan de ez bûm zaten. Heval wek bêje ji hezkiriyê min zêde re ji çandê re em ji wek şansek dan me ez tevlî vê konferansê bûm. Di nav nerîn wek bêje pêşeroj heval demê giyan demê pêşerojê de yanî wek bêje çawa me em çi bramîl pêş bixin. Min destê xwe li da heval Kerem bike heval. Ez ram got heval em dixwazin em jî mehrecanekî govendê çê bikin wekî wekî hemû dinya yanî wekî ev kesê ku derdikevin mehrecan tê xwe çê dikin. Hinek heval wek bêje rengekî ken derbas kirin. Hinek heval jî pir tesîr bûn vê axaftina min yanî wek daxwazê min. Yek heval bersiv da got heval yanî hîn ji vê yekê de hîn gilkî zû yî yanî. Tu bi xwe zanî jî te ji bo govendekê te derkeve cil û bergê xwe pêşî miletekê ke yanî bes tenê miletê Kurd bajarekî yanî Newrozekê Tê tê dikeve zindanê de yanî tê şkence de ji bo vê govendekê. Çawa te dixwaze em ser asta dînê hemî herêmê xwe merecanekê dar bixin. Tiştekî zehmet e. Di wir de hinekî wek bi çawa şikirandinekî li dilê min de çêbû heval Sîpan. Dîsî jî yanî bêjin fikr û ramanê me girêdanê me bi Rêber Apo re yanî ne tiştekî nekir tiştekî mustehîl ji yanî vê xewna mustehîl re. Bi dîsa jî dibêjim saya bi saya fikr û ramanê Rêber Apo re û şehîdê me re bi xeta şehîda re û bi qehremanê me re em yan em xanê xwe pêk bînin. Niha piştî şoreşa 19 Tirmehê ana tiştê te got berî wê bû. Berî wê bû bi gelek salan ev konferansê ku tu tevlî bûye, civînê ku tevlî bûye, daxwaziyê te wek mihrecanek çêbû. Piştî şoreşa 19 Tirmehê ev xewn û xeyalên we, tiştê we difikirî, tiştê ku berê we nekarîbû wîn bikin, ana wîn çawa pêk tînin? Di konferansa yekemîn de ya govendê biryar hat sendin tê de Ege em mihrecanekî govendê çê bikin. Dîsa di nav de di nav oqaşî bajarê Rimêlan bû. Bi hezaran pêkhatiyê hemî herêmê me ê Kurdî tê de hazir bûn ê Rojava. Mêvanê me ji derve jî hebûn. Wekî bername yanî ev konferans demê pêş wê çawa taybet ji bo govendê me çi dixwazin. Yekemîn min destê xwe da dîsa ew xanê xwe val min vegerand. Min got heval em dixwazin dîsa jî em mehrecanekî yekemîn mehrecanekî li dar xînin wekî hemû pêkhatiyên vê dinyayê em jî dixwazin çanda xwe cil û bergê xwe pêşî hemû dinyayê bikin em jî hene yan. Rastî mehrejana yekemîn çêbû li bajarê Milan 2015 em wekî bajarê Hesekê tevlî bûn bi 42 endama Herêma Amed me daxist. Amed, belê. Amed. Çîrokekî xwe hebû, sinarekî xwe hebû. Hevala jî wek bêj destek dan me ji bona ge em herêmê xwe nê resen nas bikin. Mamoste ji me ji derve jî anîn. Hemû herêmê pêş me kirin. Komînê me nê govendê hatin ava kirin. Me komînê xwe jî govendê ava kirin. Niha wekî çandekî resen mehrecanekê mîn me li dar xist. Rastî heval mehrecanekî pir pir serkeftî bû. Yanî mehrecanekî bi coş bû. Ew xewn û xeyal hanî anî ser mesrehê. Ez ê bê tekmîla xewnê xwe bêjim. Yanî tekmîla di konferansa 2008 Piştî em serkeftî derketin di wê mehrecanê de em duyemîn derketin bajarê Qamişlo kemî û em duyemîn derketin. Hevala wekî yanî şans da me biaxifin. Min destê xwe da Mikrofon raştê min got hevalek ê konferansê de ê gimir hazir bû 2008 de ew bi xwe jî komîsyon bû û komîta me de karî bû a mehrecana yekemîn a govendê bû. Min got ez dixwazim daxwazekê bînim bîrenê hevala xwe a heval çexê heval Nûr bû. Min got heval Nûr 2008 tê bîra te min li bajarê Helebê min daxwazekê got û hinek hevalê jî bi ken derbas kirin hinek hevalê jî pê tesîr bûn û hinek hevalê jî gotin hîn zû ye. Ez dixwazim bêjim heval çixwasî yanî demekî nêzîk bû kedekî heyî heta goşt deme temenekî mirov nêz ev xwanê me pêk were. Ev xwan vala vala nayê pêk nayê ser yanî heqîqetê ku kedek tune bi yanî fikir tune bi raman tune bi girêdanê me bi serokatiyê me tune bi bi şehîdar tune bi bi qehremanê me tune bi bi girtiyê zindana tune bi ev xewn wilo zû zû pêk nayê. Rastî karekî pir serkeftî bû pir xweş bû wekî xewnekî me hat ser heqîqetê di merecanekî mîna govendê de. Bi rastî jî mamoste Fayîz yanî sohbetê me bi te re pir xweş e û bi taybet jî ser govendê. Em silavê xwe bi taybet te gelek caro behsê Helebê kir. Em ê li vi derê bi rêka bernameyê xwe em ê silavekî taybet ji bo gelê me yê li Helebê û bi taybet Şêx Mesûd û bi taybet ji ber ku ji Helebê ji Şehbayê nêzîk e, gelê me yê Efrînê, gelê me yê ku li wê derê jiyan dikin em silav û hezkirinê xwe ji wan re rê dikin û bi taybet em bi vê ve girêdayî em hinekî behsê ew ê bikin. We mihrecan çêkir di sala 2015 û heya salê niha ev mihrecan berdewam e. Niha ev mihrecanê ku hûn çêdikin di nav asta govendê de çiqas ev mihrecan bû sedem ku ev rewşa govendê pêş bikeve û niha pêşketinê govendê bi taybet hûn çawa dibînin? Rastî ev mihrecan çawa tesîrê xwe li me kir? Tesîrê xwe li me kir niha her bajarekî herêmekê tê ser vê mihrecanê. Em mînak bidin te de ji mihrecanekê mîn Hesekê me bi herêma Amed em derbas bûn. Herêma Qamişlo bi herêma Samsûr derbas bûn. Herêmên Koçerat bi herêmê xwe yên Koçeratê derbas bûn. Herêmê Helebê bi ya Şehba herêma Efrîn derbas bûn. Her bajarekî di vir de heval Me ji xwe re min nas kir herêma Samsûr ji govendê xwe çine bi diriya bajarê Qamişlo re herêmê Efrîn çawan e herêmê Koçerata çawan e herêmê gelek govend ji xwe re di vê mêrecanê de girtin. Zata me got jî hevalinek wek alîkarî destek da me mamoste ji derve jî anîn derbas kirin ji me. Ew jî hinekî nerîn wek bêje wekî perwerde hatin dayîn biriya mehrecanê hinek çand û herêmên ê bajar bajar ji me re şîrove kirin ji hev derxistin ji hev vekirin. Her herêmekê taybetmendiyê xwe çawa yê, govendê xwe çi ne, herekatê xwe çi ne, çîrokê xwe çi ne ev jî hinek tişt hatin dayîn ji me re. Em stranekê guhdar bikin Mamoste Fayîz. Em vê stranê ez û tu bi taybet diyarî hemî kesên ku niha li çar perçeyên Kurdistanê hevalên me yê gerîla, girtiyên zîndanê û hemî kesên ku li her derê me guhdar dikin em vê stranê diyarî wan dikin. Dilbirçe carî qet ez namirim Min xear naşewitê me zagirim Min bikuje carî qet ez namirim Min xear naşewitê me zagirim Ez çiya me hîmolat û kevirim Ez çiya me hîmolat û kevirim Bedrewanim ez namirim hîmolat û kevirim me zagirim Bedrewanim ez namirim hîmolat û kevirim me zagirim Ez namirim. Babçî natirsim qet ez hunerim Firûk çine firûkê baz ez bafirim Bomba biçîn natirsim qet ez hunerim Firûk çine firûkê baz ez bafirim Gule me zîro sînga te dibirim Gule me zîro sînga te dibirim Bedrewanim ez namirim Hîm welat û kevirim ez agirim Bedrewanim ez namirim Hîm welat û kevirim ez agirim Ez namirim. Divê niga dest pê şer kirim. Roka jînê ti carî ez ven namirim. Rim û şûr û divê niga dest pê şer kirim. Roka jînê ti carî ez ven namirim. Ez karkerê şehîdê gel ez namirim. Ez karkerê şehîdê gel ez namirim. Bekrewanim ez namirim. Hîm welat û kevirim ez agirim. Bekrewanim ez namirim hîm welat û kevirim ez agirim. Ez namirim, ez agirim, ez namirim. Belê gelek spas ji bo vê stranê em hêvîdar in ku hemî kesên ku ev strana guhdar kirî bi dilê we bê. Mamoste Faiz em hinekî behsê govendê bikin ji aliyê wek senaryo wek ku ne tenê destê hevdu girtine û govend digirin. Em bala xwe bidinê vê dawiyê yanê di mehrecanên ku bi taybet li Rojava çêbûne em bala xwe didinê gelek di nava govendê de senaryo jî tê çêdibin. Yanî ne tenê govend e. Vana wîn çawa amade dikin, vana kengî dest pê kirine, ji berê de ev tişt hebû tune bû, kengî ev meselê senaryo ne tenê em govend bigirin di bara hinek tiştên din jî çêkin, kengî wisa we dest pê kirî, kengî dest pê bûye eva? Nava di axaftinê xwe dî destpêkê jî me anî ser ziman di demê berê de çawa ev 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 bûyerê çêbûne diriya govendê re heta anînê gihaştine cem me. Niha berê teknolojî ev teknolojiya tune bû, ev îqa tune bû, ev rêtêm tune bû, dengbêjî hebû û stranên stranên çawa derketin derketin palayê stranên palayê himber govend digirtin, ber de palayî dikirin. Di ber de me te bêjin têşî û berî de çêdibûn. Di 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 ber de çend dema çû beriyê sînaryo wisa bûn. Niha tu bala xwe dê li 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 Rojava taybet yanî stranên dengbêjî wekî çalakiyek dest pê kirine. Stranên dengbêjî, stranên min ê kevnare hinek rêtêm jê re danîne rêtêm. Me got axaftin nayên guhertin, axaftin stran eynê stranê ne. Tenê guhertina ku guhertin hevalê me hinekî rêtêm danî, bi rengekî xweştir e. Niha em bêjin cîlê niha te got jî di nav axaftinê xwe de, cîlê niha ne wek cîlê ku berê guhdar dikir, dengbêjî guhdar dikir. Niha stranekî dengbêjî ji xortekî vê xeberkî te guhdar neke. Ji ber rêtêmekî îro cemidî ye, ew çîrokekî xwe dibêje. Bes ew lê guhdar nake. Tê çawa wê çîrokê bigihîne vî cîlê anha nev eynê gotin, Bes bi rengekî çawa tê derbasî mejiyê vî însanî bike, te hinek rîtêm dayê. Govend jî eynê tişt e heval, govend jî eynê wê ye. Govend demê berê govendê me hinkî çawa rengekî rotînî bû yan dest hev digirtin û ew govend me me ew wata bûyera ku çêbûyî anîn ser ziman. Na em jî em dixwazin çalakiyekê li dar bixînin. Diriya sînaryo re, diriya hinek rîtêm em bidin govendê xwe. Me got em nikarin hereketa biguherin. Em nikarin govendê yanî em em xera bikin, em kin bikin, dirêj bikin yan em herekakê zêde bikin yan em kêm bikin yan em nigê xwe em ji devêla Kabê em panî lar dêxin em nikarin vê ji ber her herekakê xwe watekê xwe ye. Girtina dest û vekirina dest bi xwe govendê di watakê xwe ye. Mîmîkê însan çawa bi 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 her kêf here yan bi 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 me got coş here yan bi şer here ew dora xwe dîs em nikarin biguherin. Tenê em karin nekî îqa yan ritim yan em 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 sînaryokî Em derbasî vê govendê bikin, em bêjin temaşevan êg êgin me guhdar me temaşe bike, acizbûn çênebe ji govendê nas bike ka ev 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 heval wê çi bidin me, wê çi tablo ji me re biqedimînin. Me got jî destpêkê de di axaftinê xwe de govendên me taybet taybetî ji bo şer hene, govendên taybetî ji bona kêf û heyecanê hene, govendên taybetî ji bona metelen bêjin merasîm cana jin heval jina bêjin heval şehîd kevin govendên taybetî ji bo wê hene. Heta ol, diyanat, diyana heta heta govend ji bona taybetmendî govend ji bona diyanata jiyane. Em sînarekî deme sînarekî çê bike tiştê te dixwaze di govendê de heye. Niha tê muxrecekî şanoyê. Ji min re bêje ez dixwazim di vê dekê de şerek çê bibe, ez dixwazim vê dekê de bêrî hebe, ez dixwazim vê dekê de lêdan hebe, çi bixwaze ya vê dekê qûsên dînî hebin, diyanat hebin yanî wek bijin govende semaya Îranî taybetmendî xwenî êg êg Bijin îbadeta agir wan her tişt govendê xwe ye. Ez karim ji te re tu çi bixwaz karim govendê bidim te sînaryoya heval. Nefsa eynê tiştê fiqra got min dixwaze ez govendekî herka govendekî resim bidim te tiştê ku tu dixwaze ji te re biebirînê tê de. Govend wek tu dibêjî derfetê wê pir fireh e. Rast e. Yani tu dikarî di nava govendê de gelek gelek tiştê din jî çêbikî. Yani na meselen em dibînin govend govendeke em bêjin yê herêmekê ye ji destpêkê heya dawî destê hevdu girtine. Lê çîrokê wê govendê derfet didê ku ew eynê ê ku endamên wê govendê ê ku govend digirin ku çîrokê wê jî bi tevger yani wek şanoyekê wek şanoyekê şanokê îmayî yani bi rastî jî ez carna ez ez lê amade dibim govendên ku em bêjin li ser dikan tên ew kirin yani pêşkêş kirin mirov bala xwe didiyê yani govend pir ji bo ku rastî jî însan guhdar bike Pêwîst e ew endamên wê govendê. Pir Mane bidin. Pir mane bidin û pir tevgerê wan bi zanebûn bê. Yanê demê rûkeniyê wan, demê serê wan hemî bi hev re, demê ku em bêjin laşê wan hemî bi hev re. Ev hemî dikeve xizmetê çi ku kesê ku guhdar dike bi rastî jî li pêş xwe tiştekî hêja dibîne yanê. Ser vê esasî em hinekî bînin ser ziman. Na pirsa te, pirsa te, pirsa te pir xweş e. Belê. Na ji bo ku ez vê fikrê Bigînim endamê ser mesrehê ku vê dîmenê bide te. Ji mamoste çi tê xwestin? Ji mamoste şîrovekirina govenda ku te dê vî endamî tê bidê. Tê bê bide naskirin ev govend şer e an kêf e an xebat e an olî ye an çi tê watê. Pêwîst e zanebe. Zanebe. Pêwîst e zanibe ke çîroka vê govendê xwe çi ye? Çi tê watê? Yanî maqûl ez diçim hevalê me mesela mamosteyê me govendekî şer bidime û ez rûkenim diçim şer. Kî rûken diçe şer? Dema ya ez biçim govendek heye kêf û xweşî heye ez bi mîmîkekî ro hezîn herim ya ez acizî herim. Di vir de nakokî çêdibe. Nabe yanî. Gerek ev ji mamoste tê xwestin gerek ew govenda ku dide wî endamî gerek jê re berî bê çîroka wê govendê bide. Taybetmendiyê vê govendê bide heta ku ev endam karibe wek bêje temsîl bike ji min vê govendê ser vê mesrehê. Niha bêjin berî demekê te dît jî wek her kesî dît wekî projeyekî hat kirin ji bo govendê ser asta Rojava. Ew govend ji çi hat? Ji fikr û ramanê serokatî. Em ê çawa ji hemû jiyanê re Bînin daxuyanîkirin û niha em bi saya fikr û ramanê Rêber Apo ne. Niha wekî zindanekî hat kirin. Niha fikr û ramanê serokatî ne tenê ji Kurda re ye. Biratiya gelan heye. Niha em ne tenê Kurd jiyan dikin ser axa Rojava. Kurd hene, Ereb hene, Siryan hene, Ermen hene, Ortodoks hene, Katolîk. Hemî gelek pêkhatî hene. Ji bo em karibin wan jî tevlî vê nerînê bikin em ji hemû jiyanê re bêjin û em bi fikr û saya Rêber Apo niha heta em ser nigê xwe mane ji bo vê şoreşê me dest pê kiriye. Projeyekî hat derxistin her pêkhateyekî bi çanda xwe tevî vê projeyê bû. Ew proje çi tê ser çi? Çawa bi govendekê bi watayekê her govendekê me got watayekî xwe ye. Em çawa dîwarê zindana ku fikrê serokatî hatiye tê de em li helweşînin û çawa fikrê serokatî li hemû dinyayê bela dibe bi taybetmendî jî tesîra xwe li Rojava û li hemû pêkhatî Rojava. Heye. Niha jî hevalê me nî çi şayî me çi dibin hevalê me nî Ermen, hevalê me nî Aşûrî, hevalê me nî Ereb geleka me disekinin bi rengê xwe, bi çanda xwe, bi cil û bergê xwe. Ew jî tên, ew jî govendê xwe jî nefsê govendê me resen hene. Niha li bajarê Hesekê, di niha li bajarê Hesekê û tu mamosteyê tu li navendê diçî û tê. Niha Rengê ku wîn dersên waneyên yê govendê wîn didin bi çi rengî ne? Em hinekî behsê xebatên navendê bibin di aliyê govendê de. Niha wekî heval Fayîz yanî ez bêjim Fayîz Tolhildan karê xebatê xwe çawa ez didim meşandin. Niha min got jî heval te pirsekî xweş kir yanî ji me. Te got çawa te dikaribe çîrokekî ji ser mesrehê bigînê me. Niha ez Sê grûp ji me hene, grûpekî zaroka heye, grûpekî orte heye, grûpekî mezina heye. Na em ji bingehîn dest pê bikin, ji zaroka dest pê bikin. Na demê ku ez govendekê didim zaroka, ez dest pê ke bêjim ev herêm a kur e. Belê. Navê govendê çi ye? Çîroka xwe çi ye? Paşre ez pratîkî didêmê. Belê. Dema televîzyon wer derbas bû, heval Sîpan hat derbas bû, heval hûn çi herêmê dibêjin, hûn çi herêmê dilîzin? Wê yek destê xwe ji te hildibêje heval em herêma Amed lîzin. Navê govenda xwe çi ye? Ev e. Navê govenda me ev e. Wata xwe çi ye? Wata xwe ev e. Em bêjin nabêjin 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 em herêma Amed didin. Zarokê biçûk dipirse wê ji te bê herêma Amedê ev dîran çi ye? Ji te bê şûr û mirtal an çebik. Şûr û mirtal an çebik yek e. Wata xwe çi ye? Ji te bê wata xwe şer e. Govend tê şer dîze. Yan dilingî wata xwe çawa topişk tê kuştin, çawa topişk davê ji ber nigê bûka xwe. Hemî jî çîrokê xwe hene. Ez niha wisa didim. Destpêkê herêm navê govendê wata xwe çi ye? Bi şeklekî akademîk tu didî. Bi şeklekî akademîk. Yani bi rastî jî ev pirsçekî pir girîng e. Gelek kes hene, gelek xort û keç ê ku em dibînin mesela strana dibêjin yan jî em bêjin tenê dizanê ku tevger bike. Lê demê tu dipirsê ev tevger ji çi hatî bi çi rengî nizanê. Va niha mesela wîn bi vî rengî didin pêwîst e wisa bê ji bo ku kesê ku govendê bigire bi rastî jî zanibe çi dike. Rast e. Çima wê govendê digire yanî. Yanî govend wisa ji ezmana nehatiye. Rast e. Dîrokek heye filan tiştek heye. Bi rastî jî yanî tiştek wisa hat balê min. Nizanim yani niha ku wîn wekê ku mamosteyên govendê ne. Govendên resen, tevgerên govendê ên resen. Ez bala xwe didimê hinekî di hinek dawetan de, di hinek şahiyan de. Hinek govend tên kirin hereketên nû tevlê dibin. Gelo ev hereketên nû ê ku tevlî govendê dibin. Ev hereket jî mirov dikare bîne ser ziman ew jî dikare yanê tevlî tevgerên govendê yê din werin kirin yan jî ew jî wek berdewamî yanê. Ji ber ku cana ez jî demê ez govendekî digirim ez pê dihesim ez tiştekî cuda çêdikim. Ev rast e ne rast e yanê ev tişta çawa hûn çawa dinirxînin? Rastî pirsa te pir girîng e û niha ev jî em ev e pir baş bû te ev pirs jî kir. Di demekê demekê demê dawî de hema rastî me got destpêkê jî me got cudabûnek di navbena çanda kurdî ya çanda şerqî ya çanda di navbena herdu xetên avê de yan jî rojhilata navîn û çanda xerbî hebû. Yê rojhilat. Rojhilat. Niha çawa val çand xerbî yanî bêjin ecnebî. Rojava. Bajarên dervî din. Na cudabûna resembûna çanda kurdî û çandin xerbî yanî welatên Ewropî ê ji derve. Na cil û berg zaten cil û bergê dawetê me hemî bûne xerbî, bûne wekî Ewropî. Di vir de nexweşîk nexweşîk hat bala min kişand vê noqteyê jî da val Sîvan. Pirsa te pir xweş e. Govendê me bi aliyê xerbî diçûn. Li gorî tîma îqayê ji ji resembûna xwe dixistin govendê me. Ji resembûna xwe derdiket. Ev pirs pir baş bû. Me wekî çalakîkê çawa me çalakîkê li derxist wekî çand nera Hesekê me got em cil û bergê kurdî derbasî daweta bikin. Em ez bi xwe jî yanî wextê ez zewal min zewac kir em cil û bergê kurdî me dawet kir yanî cil û bergê kurdî me ez bûm zave. Ez ji bona bikir mînak ji her kesî re. Demê got tiştekî bixwazim gerek ez ji xwe dest pê bikim yanî. Ez me mintaqa me wek xerbiya xwe nekir. Cil û bergê kurdî min xwe kirin. Cil û bergê kurdî li ber kir. Rast in herêmê herêmê me resin û ez min dawet kir yanî çawa. Bes niha wek çalakîkî me dest pê kir jî bikaribin herêmê xwe nîresin derbasî nava daweta bikin. Niha ritima ritima bêjin herêma Cizîrê ritima Şêxanî dikare delîlo ber bike, dikare koçerî ber bike, dikare yek ling ber bike. Yanî her ritimek dikare qas herêmên hin resen dikare pêre bike. Niha wekî ev jî me gavin danî pêşeroja xwe em karibin herêmê xwe nîresin derbasî nava dawetê xwe bikin ji bona çanda me Kurdî a resen bi aliyê xerbî de neçe. Rastî jî mamoste tiştekî girîng te te bi xwe jî got. Yani em niha bala xwe didinê. Yani gelek dawetên me yan jî gelek şahiyên me, gelek tiştên ku em tê pê radibin yanê cil û bergên me, tiştên me hemî bûne yani yê ji derve yanê. Ev jî pir girîng e wek çand û huner ku em bêjin vê tiştî hinekî bidê pêş, bibê pêşeng ku em bêjin cil û bergê kurdî yan jî em bêjin tiştê resen çanda vir yanê em çanda vir em wê pêk tînin. Bi rastî jî mamoste em Pir kêfxweş in tîro mîvanê me bû. Bernameyê me bi dawî dibe li vi derê. Guhdarên hêja li her derê ku wîn me guhdar dikin, bimînin di xêr û xweşiyê de û herî dawiyê em ê stranekî din guhdar bikin bi hev re û wîn her hebin.